Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser bersiva Ofîsa Navendî ya Ragihandina ENKS'ê ez ê dubare berê xwe bidime cem Mamosta Newaf Reşîd herweha Mamosta Hesen Remzî berpirsê ragihandina ENKS'ê ji bajarê Qamişlo bi min re ye. Mamosta Hesen ez ê ji cem te dest pê bikim. Lêdwanên Eldar Xelîl beriya dîsê rojan Ji bo kanala Ronahî bi wî awayî ku êrîş kire ser ENKS'ê bi xirabî behsa danûstandinan kir. Bi nerîna te mebesta wî jê çi bû ev nameyên he belav kirin di dema niha de ew jî demek e ku tevaya gelê Kurd çaverêya derencamên baş e ji danûstandinên Kurdî Kurdî. Belê dembaş te re ji temaşevanê hêja re her wiha ji em ji mêvanê berêz re. Bi rastî em wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî ji destpêka krîza Sûrî hetanî îro em hewl didin ku em bêhtirîn yekrêzî û yekhelwîsta navmala Kurdî em pêk bînin. Ji ber vê yekê jî armancê me armanca me ya sereke ew e ku tevgera siyasî karibê mafê miletê Kurd pêşeroja Sûrî de biçespîne. Ji ber wê na jî me wekû wekû encûmen Çi rêkeftinên hatin danîn me em babetê wane bûn û me xebat dikir ji bo xatirê ku miletê me jiyanek xweş û aram pêk bînê. Ev destpêşxeriya ku niha hatî danîn û bi çavdêriya Amerîka em wekû Encûmena Niştimanî Kurdî me pejirand û me dest pê kir û bi rastî jî me gelek qonaxên baş Me pêkanî çi nêrîna siyasî bê û çi pêkanîna lêvegera kurdî ya bilind bê. Ev qonaxê ha qonax giring bûn, dilrehetîk li cem miletê kurd li seranserê Kurdistana Sûriya pêkanî. Lê diyar e çi dema ku em gavne didine pêş yan qonaxekê didine pêş gelek nehez hene ji ber PYD li dijî vê rêkeftinê derkevin û ev ne cara yekemîn e îro ev daxuyanê ku Ev daxuyanê têne kirin di çi di qenala Ronahî de û çi di qenalê dî de PYD ev pêk anîne. Li ber diyar e li ber çavê we dema ku êrîşî ofîsa Partî Demokratê Kurdistanê Sûrî kirin û sûkatî bi ala Kurdistanê û bi logoyê partî kirin û tu sedem jê re nebûn ji ber ku Di hindiroyê PYD'ê de destek, şepolek heye, naxwazê ne li berjewendiyê wan e ku îro tevgera siyasî kurdî bigihê rêkeftinekê û miletê kurd jiyana xwe jiyaneke aram û jiyaneke baş di pêşeroja xwe de pêk bîne. Baş e mamoste Hesen ez ê dubare vegerime cem te. Mamoste Newaf dixwazim nerîna te jî bizanim derbarê êrîşa Eldar Xelîl li ser ENKS û bi taybetî bi dema ku behsa rêkeftina îdarî em bêjin dike, rêveberî dibêje me pêk anîbû lê piştî şand çû Tirkiya û çû Rûsya daxwaz hatine kirin. Yanî bi rengekî behsa danûstandina dike ku mebestên çi jê hene bi vî rengê ku niha behs kirî di hevdîtinê de. Çi mebest jê ve gotinan hene ku dema dibêjî? Mamosta Newaf? Baş e heta ku peywendî bi mamosta Newaf re careke dûrê girtin berê xwe bidime cem. Mamosta Hesen Pirsa herî niha de Eldar Xelîl digot ku rêkeftin hatibû kirin ya îdarî, em bêjin li hev têgihiştin ne rêkeftin. Lê piştî ku şandane kesê çû Tirkiye, çû Rûsya, daxwazê we hatine guhartin. Yanî ev rengê tometan dema ku arasteyê ENKS'ê tê kirin. Mebesta Eldar Xelîl jê çi ye? Ji ber çi di dema niha de dibêjê? Û rastiya ew rêkeftina ku behs dike çi ye? Belê ji destpêka Ji destpêka danûstandina me, me mercek danîbû pêş û çi danûstandinê û diyaloga were kirin çênabê di ragihandinê de were were pêkanî. Bêguman em du proje ji hevdu cida ne. Em dixwazin rêkeftineke hevbeş pêk bînin wê nerînê me ji hevdu cida bin. Çênabê ew tiştê ku di navbera herdu şandera de danûstandin tê kirin derkevê rojevê û ser ragihandinê. Lê. Ev tiştê ku îro berpirsên PYD'ê çi Eldar Xelî be yan jî kesên kesên dî bin ku îro derxine rojevê ew. Dixwazin birevin ji îstihqaqatê li pêşiya xwe. Bi taybetî dema ku me destpêka danûstandê me got, Berî ku em dest danûstandinê bikin divê divê zemînek were sazkirin da ku em derbas bine danûstandinê. Lê belê dewleta Amerîkî û şanderê Amerîkî ji me re gotin ku wan nekin astengî û rê negirin bila nebe rêgir li pêşiya danûstandina. Ev ê ev zemînê ku hûn dixwazin wê di rojê pê de gav bi gav wê werine çareserkirin. Hetanî îro ew zemînê ku me ji wan xwestin yek jê berdan û berdana kesê girtî û revandî û çarenivîsa were diyarkirin, milk û samanê xelkê distê xwe danê ser rakin, leşkeriya neçar were çareserkirin, xwendine yan jî xwendin û perwerda ku aniha distê xwe danê ser were çareser bikin. Ew ew dixwazin ji va stehqaqata baz din. Mamoste Hesen. Em ê ji li ser çarenivîsa girtiyan bisekinin ku yek ji mercê dirustkirina baweriyê bû. Lê heta niha bi tu awayekî ne bi cî bûye, çarenivîsa yek girtî nehatiye eşkerekirin ku îro her heman rêkefta heşt sal bi ser binçavkirina serkirde Behzad Dursun re jî derbas dibin. Yanî heta niha tevî ku ew ne amade ne bêjin bingeha baweriyê ava bikin, vî rengî ha êrişî ENKSê dike yanî ji ber çi ba tometên niha bi vî rengî vî awayê niha êrişî ENKSê dike. Gotina min jî ew e, ez jî tek gotina min jî ew e, ez jî tekezî ser wê dikim ew ew xalên bawerî ku em karibin baweriyê bi hevdu bînin û zemînekê saz bikin heta niha ji me re diyar nekirine. Tevî ev ev sê çar qonax e kesên ku girtiye bi tohmeta DAIŞ yê ku yê ku jinên Kurda malê Kurda wêran kirin, namûsa Kurda kirin kirin ar ew na îro bi qonax qonax wa diberdin lê belê Ev ev maweyê şeş heft meha ye em danûstandê dikin, em ji wan re dibêjin çarenivîsa va kesê girtî ji me re diyar bikin, çarenivîsa wa çi ye û û rewşa wa gihaye ku dê heta niha ji me re diyar nekirine. Îro roj dema ku Eldar Xelîl va va daxuyaniya tê xuyakirin, ev ne tenê ji ji Eldar Xelîl tenê, ji rayedarê PYD'ê jî PKK'ê jî ev ev daxuyanî ye ji ber ku nerazî ne îro tevgera siyasî kurdî di Sûriya de Bikeve ser hevdu de bibe xwedî balansek di di krîza Sûrî de ta ku karibe çareserîkê ji ji mafê miletê Kurd de pêk bînin. Ew ji istihqaqata baz didin, berê xwe didine va gotinê ku îro danûstanê de danûstan navbera me wa de xîlaf heye li ser wa sekinî ya jî derxine rojevê. Ew ji va istihqaqata baz didin û heta niha jî ne çarenivîsa va kesê girtî Û ne tiştê ku me ji wa re gotî ji bo zemînek were sazkirin heta niha ji me re diyar nekirin. Baş e mamoste Hesen. Mamoste Newaf berê xwe bidime cem te. Heman pirs dixwazim nerîna te jî bizanibim. Mebest ji van êrîşan çi ye di dema niha de, dema herî hestiyar ku gelê Kurd li Rojavaya Kurdistanê çaverê ye derencamên baş ji danûstandinan dike. Di vir de Ji ber tê gotin bijin PYD ji wa li hev têgihiştinê ku çêbûyî poşman bûye dixwaze tevaya guneh bike ya stûyê ENKS'ê de biva tomene biva tometen. Em dikarin bi vî rengî bêjin ku PYD dixwaze hemû gunehê bike aliyê ENKS'ê de xwe ji rêkeftinê vedizê û guneh bikeve sukura ENKS'ê de. Ji ber çi vê siyasetê bi cî dike dema niha de? Min ez baş deng tê. Belê mamoste Newaf kerem ka. Belê. Ê min ez bi nerîna min ez ji xwe evaya roleke ji bo istihqaqatê ku rêkeftina yekrêziya mala kurdî û a ku xelkê me û miletê me hemû jî çavnerîna wê dikin û zûtirîn wext û her wextî jî dibêjin dereng maye yek ji wan a ew derengbûna yan tecîlkirina bi erebî dibêjin ew xalên baweriyê û heger xalên praktîkî û ê zêdeyî yekî ewana her wextî tecîl dikirin dixwestin me vegerînin hala yekê a Duhokê ew wexta ku me nerîna siyasî û lêvegera kurdî me çêkir û dawiya wê wek xwe kirin tiştek bi cî bi cî nekirin mixabin. Îro roj dîsanê eynî wêna dikin ji ber ku vey tiştê ku dibêjin naxwazin dixwazin ji xelkê bibêjin me rêkeftin kiriye bes dixwazin xelk herin tevlî wan bibin dixwazin Encûmena Niştîmanî Kurdî herê tevlî wan bibê. Çarenûsa girtiya nehatiye diyarkirin. Mewzûê xelkê pkk wek xala yekem û zêdiya carekî û her civatê de jî Şanda Encûmena Niştîmanî Kurdî tekez kiriye ji bo çavdêra û ji bo birêz Mezlûm Kobanê mewzûê me hetanî ku em em Kurdê Sûrî bi Sûrî destpêka wê rêkeftin ser vê bingehê dest pê kiriye. Em Kurdê Sûrî yekrêziya mala Kurdê Sûrî ye. Tişt kesî dî ji dervî Kurdistana Sûriya gerek bê eleqe be ji vê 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 rêkeftina hanê. Mewzûê telîmê ye, mewzûê eqdê îctîmaî ye. Te destûrek çêkiriye, te eqdek çêkiriye, ew eqda hanê tu qebûl nakî şirîkê te, hevbeşê te gotê rastî jî evaya wek xapandinekî Anha di nerîna min de wek xapandinekî bû û destpêka wê gelek cara ne destpêka wê heta anha Aldar Xelî zêdeyî carekî li ser qenata Ronahî gotiye em vêna nakin. Carekî dibêje xelkê hatine arî me kirine û ji parçê Kurdistana dî û em ê çawa ji wan bibêjin Kobanê rêzgar kirine û cara dî Yanî ev tiştê wiha dibin fehm dibû ku wê ti rêkeftinê nikaribê bike ji ber ku nerîna min de ne xwediyê biryarê ye PYD û ne partiyên bi wê re îro roj di rêkeftina de ne xwediyê biryarê ne. Mamosta Newaf, Mamosta Newaf. Ne awan e û heta biryar nebe di destê her du terefa de Kurdê Sûrî Wê tu carî rêkeftin bi cî nebe, wê Aldar Xelîl nikaribe rêkeftinê bi Encûmena Niştîmanî Kurdî re bike û ji bo miletê Kurdistana Sûriya û ji bo xaka Kurdistana Sûriya wê tu carî ti rêkeftin nebe heta biryar ne destî wî. Baş e mamoste Naf, weke ku tu dibêjî, madem pêşeroja danûstandinan çi ye, eger weke ku tu dibêjî Aldar Xelîl ne amade ye, biryara wîne destî wî de ye, yanî niha ev danûstandin kurdî kurdî ku çêdibin, Çarenivîsa we ya pêşerojê bi çi rengî bê? Wê werine rawestandin, werine jinavbirin? PKK wê serkeftî be di siyaseta xwe de? Ême gerek anha Encûmena Niştîmanî Kurdî wek îro jî daxuyanî belav kirine, gerek Encûmena Niştîmanî Kurdî dakeve nav miletê xwe, nav xelkê xwe, dextek û fişarek bibe li PYD û li xeyrî PYD û ji aliyê çavdêran jî Dextek bibe û bê xuyanîkirin ka kî ye ê got destpêka wê de wek min gava dî jî got yanî gotinek heye wextê tu ê ceribandî biceribînê mana xwe xelelek heye. Ser wê jî ji bo yekrêziyê û ji bo mala kurdî ji bo peywîstiya wê ji bo giringiya wê me karîbû em bibêjin Hewlêr nebû, Hewlêr du nebû, yek nebû, Duhok nebû, leelle we esa vaya bibe di bin gerentiya dewletên mezin weke Amerîka, lê mixabin bi rastî îro roj xelkê me hemû bêhêvî ye û bêbawerî ye û hêviya me ew e em karibin carek dî dextek û fişarek bibe li PYD heger karibê carek dî vegerê û bibe xwedî bibe xwedî li van tiştê ku destpêkê hatiye gotin. Ê baweriyê bê, ji bo çarenûsa girtiya bê, ji bo xwendinê bê, ji bo aqdil îctîmaê bê, ji bo mesela Kurdî Sûrî bi xwe bi xwe bin, kesî dî tevlî wan nebe. Baş e mamoste Hesen, di hevdîtinê de Eldar Xelîl çi name ji weke ENKS'ê re şiyandin? Bi taybetî ji ber çi gelek Çînûtwêjên civakê li dijî ENKS'ê han didan. Yanî bi taybetî dema digot em nî fîftî fîftî qebûl nakin, malbatê şehîda qebûl nakin. Her nav dikirin ku ew qebûl nakin. Her îro yek ji dibêje em rêkeftinê qebûl nakin, em got fîftî fîftî qebûl nakin di hevserokiya hevserokatiya PYD'ê de. Yanî hemû çînûtwêjên Civaka Kurdî li dijî ENKS'ê hatine handan. Yanî ENKS'ê gerek niha hûn çi bikin heta ku hûn rastiya li pêşiya xelkê Rojavaya Kurdistanê zelal bikin. Tenê bi daxuyaniyekê were zelalkirin yan jî ser erdê pêwîste kar were kirin? Belê daxuyaniyê Eldar Xelîl ne daxuyaniyê nû ne û pêştre cada kurdî, miletê kurd miletekî hişmend e. Cada kurdî baş dizanê ku îro tiştê kar û kiryarê ku îro PYD'ê dike li derheqê miletê kurd de, çi di warê rêveberiyê de bê û çi di warê destkerî de bê, miletê kurd baş hişmend e ji vê mesela here. Miletê kurd palpendê palbendê yekrêzî û yekhelwista navmala kurdî ye. Ev tiştê ku îro Eldar Xelîl tê xuyakirin ne tiştekî nû e û ne helwestek nû e. Ev ev helwesta ew ev dîbaca hinê tim û daîm dikine diyar dikin. Ême ji me tê xwestin yekemîn em palbendê danûstandinê ne ji ber ku em dizanin fakterê sereke ew e ku yekrêzî û yekhelwista navmala kurdî were pêkanîn da ji bo pêşeroja pêşeroja Sûrî em karibin çespandina mafê miletê bikin. Îro roj navbênkarîk navbera me wa de heye çavdêrek heye, ev helwistê ku îro têne diyarkirin ji aliyê Erdal Xelîl û gelek berpirsê dî ve me radestî wa kesa kiriye û me radestî Amerîka nekiriye û ew jî nerazî ne ser vê helwiste hinê wê danûstandin werne pêkanîn ji ber me ji destpêka danûstandinê me gotiye bawerî bi bi helwêsta PYD'ê nayê kirin heke ku çavdêrîk ya garantorek navbera me wa de nebê. Îro roj Amerîka garantîkê pêk tênê, çavdêrîkê pêk tên navbera me wa de ew ê li ser va tişta bisekinin û ya dê jî miletê Kurd miletekî hişyar e, me jî bi pêkanîna bi neh saliya salvegere Damezrandina Encûmena Nîştîmanî Kurdî em ê gelek semîner û dîtinên siyasî em ê cida cida çê bikin, em ê tê de helwesta xwe û xwestekê xwe wekû tevgera siyasî wekû Encûmena Nîştîmanî Kurdî her wiha tiştê ku îro di rojevê de çê dibin em ê bêne ser mêzê û em ê diyarî miletê xwe bikin. Lê belê em dizanin PYD ne xwedî biryar e û wê nikaribe biryarê bistênê lê di bin fişara Amerîkana de ji ber ku projekî Amerîkî di vê deverê de heye di Kurdistana Sûrî de taybetî Rojhilatê Furat wê herê serî û ev proja yekîtiyê jî em wê baweriyê dikin ku sibe di pêşerojê de Amerîkî bibe bibe qonax bi dawî bênê û tevgera siyasî bigihê armanc nê baş. Gelek spas ji bo Mamosta Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê gelek spas ji bo Mamosta Hesen Remzî berpirsyarê ragihandina ENKS'ê ku hûn bi min re bûn. Gelek spas.